گرتیگاه تیپا یا دیاربکر کو پشتی دربه لشکری 1908 و گرتیگاه لشکری هاتبو بکارانین او تیده اشکنجه گران لکردان هاتبو کرن تیوالا کرن. سرکومار ترکیه رجب طایب اردوغان شمیه سردان دیاربکر دکه او سالک بره گوته بو ده گرتیگاه دیاربکر ببه ناوندا چانده او بریا هاتن آویجی گرتیگاه تیوالا کرن. مقدورن işkenceyen girtigaha Diyarbakır biryare ereni peşvazi dikin led bejin deve girtigah bibe muzahane و همو girtiyen siyasi verin berdan. Salê min xortaniya min civaniya min li vir derbas bû. Bi sedan hevalê min li vir hatin kuştin seqetman. Divê vana neyinc bîr kirin. Civata me ev deru dor, ev xaniye hane, ev kevrê hane bi dengê işkence û lêdanê hatin kemrandın. Valakirin elbette başa ledi ve hemu zindan ben valakirin. Bi sedan bi hazara insan emede iro zindanane dive vana hemu ben berdan. Ne eviya sembolik penjnolu atiye valakirin ne ev tişki ifade nake. Di girtîgeha Diyarbekir a ku tirmeya 1908 hatibû vekirin de bi taybetî îşkenceyên giran li rewşenbîr, nivîskar, siyasetmedar û welatparêzên Kurd hatibû kirin û maqdûrên girtîgehê barê dikeşin ku divê girtîgeh newe hilweşandin û kiryarên girtîgehê neyên wenda kirin. Navçeya polîtika dewletê bûn ku hereketa Kurd, îradeya Kurd bişkîne tune bike. Ji bo vê yekê ew hefis ew zindan divê were parastin, were muhafaza kirin, wek müze bê dîzayn kirin. Girtîgeha Diyarbekir ad nava 10 girtîgehên herî hov ên cîhanê de cih digre de navber 1981 û 1984 de 34 kesan jiyana xwe ji dest dan û qedexeyên herî giran ên girtîgehê li ser nirxên Kurdistanî bûn. Ev girtîgeh bû li ser dîwarê wê de nivîst bi Tirkî biaxife gelek biaxife. Gelek dayikên Kurd dema dihatin dîtina zarokên xwe ji ber ku Tirkî nedizanîn tenê li çavên zarokê xwe dinêrîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.